هر وەکی گۆ ئەم دەزانن پرۆبلێما ڕەواندنا زارۆکên بچووک ji destpêka avakirina partiya PKK di nav miletê Kurd de dest pê kiriye, heta weke vê qunaxa ku îro em tê de ne. Niha pir cara awana partiyên siyasî qedexe kirin, ala Kurdî şewitandin, bîroyek Kurdî, bîroyek partiya girtin, ez vê hemî fêm dikim. Lê tu werê behsa yekrêziya mala Kurd, yekîtiya mala Kurd bikê û tu behsa guftûgû levhatina bikê û di aynî weqt de çarenûsiyek ji bo va zarokê ravandî zarokê xelkî diyar û celal tune bê, her weke em zanin çiqa mezlûm ebdê imzek jî bi ênê beşê zaroka re kir û ew imza xwe hiç hirmet jê re negirt û di wa kiryarê xwe de heta îro berdewam in. Divê de gelo pirsa min ew e yê mijara zaroka li kî derê bê divê guftûgoya xanê de rewşa we li kî derê bê ji ber hemî tişt belkî bête qebûl kirin lê ti zaroka biravênê ji ber sînga dayîkê we tu ji dibistana we dûr bikê, tu ji wa ji şêweyê însaniyetê dûr bikê, tu wa bixê qada şerde û sîlah dêbê ser midê we, tu ji wa re sanam û îlaha ava bikê, we bikê weke kesê ku îbadeta îlahê berî dîrokê bikin, îbadeta ocalan bikin, ev bi rastî nayê te qebûl kirin û ti derba yekrêziya mala Kurd bi vî şêweyî nikare ava bibe yan jî kê herê te serî ji ber gunehkariyeka pir mezin him di heqê zarokê de û him di heqê malbatê de û him di heqê pêşveroja welatê me de ye. Ji ber ev zaroka naê bibine textor û mehendis û karker û karmend û karibin vî welatî ava bikin. Ji ber vê na heger rewşa va zaroka neyê diyar kirin û peyê de PKK vê problemê li ber çav nedênin, me qet ti bahwerî bi ti yekîtiya û ti hevbendiya tune ye û em ê tim û tim ser êşî û problemê dibin. Ji ber vê jî kê gereka erkê me hemiya bê çi rêxistin, çi kesê serbixwe, çi rojnamevan, çi nivîskar, çi siyasetmedar divê vê dozê tim û tim nû bikin û çi kesê ku bi zorê ji mala xwe hatibê derxistin vegerê mala xwe careke dîtir kê.